Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu we selam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Sê meha Remezanê ji sala 1441 ê piştî hicreta Pêxemberê me aleyhî salatu we selam ku 26 ê heyva Nîsanê ya ji sala 2020 a roja Yekşemê li gundê Xelîla em vê weşana ha zindî dikin bi temaşevana re em dixwazin ku îro ji Qur'ana pîroz sûretê Fatîha ew sûretê ku destpêka Qur'anê ye û ferz e ku di limêjê de her rik'eteke limêjê ku ev sûretê Fatîhê were xwendin û ji xwe di Qur'anê de sûretê herî bi qedr û qîmet ku sûretê Fatîhê ye û em misliman jî di heyata xwe de di jiyana xwe de em vî sûretê zehf dubare û tekrar dikin, di limêjê ferz de bê, di limêjê sinet de bê, li her deverê di taziya de bê, li ser miriya bê, li her derê ku em vî sûretê Fatîhê em dixwînin. Gelo ka çima navê vî sûretî bûwe sûretê Fatîha, mana wê çi ya? Ev sûretê ku em zehf dixwînin, em dixwazin mana wê em fehm bikin. Yanî sûretekî ku zehf tê tekrarkirin û em mana wê em nizanibin bi rastî tiştekî zehf xerîb tê, tiştekî xerîb e îdî heq e ku em mana wê zanibin. Heq e ku em mana Qur'ana Xwedê Teala ku ji me re şiyandiye kîtaba wî em hemîkî zanibin. Ji xwe Qur'an ji me re hatiye ku em di jiyana xwe de, di heyata xwe de em bikine wek rehberekê, wek rêzanekê, wek qilawuzekê. Beriya her tiştî gelî temaşevana hê me bi dest bernama xwe nekiriya, bila xêra we bê win jî ji hevalê xwe re bişênin, parve bikin, paylaşme bikin, ji hevalê xwe re bişênin bila hevalê we jî pê agahdar bibin, bila xebera wan jî pê hebe înşallah wê xêra we jî pê bikeve. Gelî temaşevana di vê navberê de ku pirsê we hebin Hûn dikarin pirsê xwe jî hûn bikin, pirsê xwe binivîsênin. Daheka ya ku em gihan em ê bersiva wan em ê bidin. Belê, Bismillahirrahmanirrahim. Ji bo ya hemû temaşevanê ku niha li me guhdarî dikin, ê ku selam dana min bê aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Bismillahirrahmanirrahim. Di serê her sûretê Quranê de ev Bismillahirrahmanirrahim derbas dibe ji xeynî yek sûretî. 114 sûret Quranê de hene, sûretê Tewbe di destpêka wê de besmele, bismillahî nîna, lê belê di serê hemû sûretê din de Bismillahirrahmanirrahim heye. Gelo mana Bismillahirrahmanirrahim çi ye? Em ewil wê bêjin. Bismillahî bi navê Allah. Yanî bi navê Allah ez dest pê dikim. Ew Xwedayê ku Er-Rehman Er-Rehîm. Ew Xweda Rehman e û Rehîm e. 99 navê Xwedê Teala hene. Ji wan not û niha yek jê Rehman yek jê Rehîm. Mana Rehman çi ye gelî temaşevanan? Rehman yanî ew Xwedayê ku li vê dinyayê rehma xwe, nimetê xwe, qenciyê xwe li hemû kesî, li hemû tiştî dike. Yanî Xwedê Teala rehma xwe li însana jî dike, li heywana jî dike, li cina jî dike, li şeytana jî dike, li melaîketa jî dike. Yanî qenciyê wî, nimetê wî li hemû kesî ne. Ti cudatiyê nake navbera ti kesî de. Mirov çi misliman bê çi kafir bê. Însanê misliman bin kafir bin. Xuda bawer bikin bawer nekin. Dînê Xuda, Îslama Xuda, kîtaba Xuda, pêxemberê Xudê, Qur'ana Xudê, şerîeta Xudê qebûl bikin qebûl nekin. Xudê Teala. Rehma xwe, ni'metê xwe, qenciyê xwe li vê dinyayê bê cudatî li hemû kesî dike. Yanî ha ev çavê ku em dibînin ni'metekî Xuda ye. Ha ev zimanê ku em pê diştexilin ni'metekî Xuda ye. Wexta ku em tî bûn ava ku em vexwin ni'metekî Xuda ye. Xwarin, team, fêkî, oksîjen, tişta ku em zanin û em nizanin hemû jî ni'metê Xwedê Teala ne. Ev ni'met Xwedê Teala dane me misilmana jî û dane kafira jî. Ê ku neyartiya Xuda dikin, yê ku înkara Xuda dikin jî Xwedê Teala van ni'metan wa dike yanî. Haydî Xwedê Teala di vê dinyayê de Rehman e. Yanî rehma xwe li hemû kesî dike. Mana Rehîm çi ye? Rehîm îdî roja qiyametê Xwedê Teala rehma xwe li bawermend û misilmana tenê dike û xezeba xwe jî li kafir û ê ku red û înkara wî kirina û dînê wî ji xwe re dîn qebûl nekirina û pêxemberê wî bawerî pê neanîna, evana jî Xwedê Teala rehmê li wan nake, xezeba xwe li wan dike wê bibe cehennemê. Naxwe bi navê wî Xwedayê Rehman û Rehîm ez dest pê dikim. Meza te avê vexwê te got Bismillahirrahmanirrahim yanî bi navê wî Xwedayê Rehman û Rehîm ez vê avê dibexwim. Ji xwe heq e ku însanê bawermend û misliman di serê her kar û îşê xwe yî pîroz de tişta ku xêr bê di serê wî de Bismillahirrahmanirrahim bêjê. Lê belê tiştê guneh di destpêka wa de Bismillahî nayê kirin. Yanî însanekî ku araqê vexwê ku bêje ez ê Bismillahirrahmanirrahim bila nebêjê. Kêr nayê. Ya vexwarina heraqê araqê guneh e. Xwe Teala gotiye araqê venexwin. Gelî ehlê îmanê xwe ji tiştê ku serxweşiyê çêdikin. Bismillahirrahmanirrahim ya eyyuhellezîne amenû gelî wanê ku îman anîna înnemel xemru Muheqeq tişta ku serxweşiyê çêkê, araq, wel meys innemel xemru wel meysîru û qumar, wel ensabu û fal û wel ezlamu nan wel ensabu pût û wel ezlamu û fal avana ricsun tişne pîs in min emel şeytan avana îş û karê şeytan in. Feştenîbûhu xwe ji vana dûr bikin leellekum tuflîhûn deqene wên kar û qezencê de bin, deqene hûn serfiraz bibin. Bes Xwe Teala gotiye xwe ji Iraqê dûr bikin. Iraq heram a. Vexwarina Iraqê, firotina Iraqê, çêkirina Iraqê, reklamkirina Iraqê heram a. Ê tiştekî ku Xwedê heram û qedexe kiribê, yek rabê di serê wê de bê Bîsmîllahîrrahmanîrrahîm bi navê Xwedê. Ya Xwedê dibê nevexwe tu dibê bi navê Xwedê ez ê vexwim. Kêr nayê. Naxwe wekî dî di her îşê xêr de heq e ku bismillahî werê gotin. Ji xwe Pêxember aleyhî selatû weselam dibê çiqa tişta ku qenc bê, çiqa tişta ku baş bê û di serê wî de bismillahî newê gotin, navê Xuda tê de newê gotin, ew tişt bêbereket dimênê. Xêr û bereket tê de namênê. Wexta ku heywanek werê gurandin, ew heywan ne li ser navê Xwedê werê gurandin, navê Xwedê li ser newê gotin, û werê gurandin yan bimrê û bê bismillahî werê gurandin goştê wê heywanê jî nayê xwarin. Ew heywan heram dibe, genî dibe, pîs dibe û necis dibe, dibe ku nebe xwarin. Gelî temaşevana bila xêra we bê, hûn jî vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin, bila ew jî pê xeberdar û agahdar bibin, înşallah xêra we jî pê dikeve. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Mana wê çi ya? Hemd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rabbê alemê ya. Hemd. Medan bê hemd ji Xwedê re bê. Mana hemd ji Xwedê re bê çi ya? Yanî pesn layiqê Xuda ne. Ji Xuda pê ve divê ku pesnê ti kesî din newê kirin. Bila kes pesnê xwe nedê. Bila kes pesnê serweta xwe, zengîniya xwe, meqamê xwe, gundê xwe, bajarê xwe yanî çi dibê bila bibê. Ji Allah pê ve bila pesnê kesî dî nedê. Kî pesnê kê bidê ew pesn layiqê Xuda ne. Elhemdulillahî yanî pesndayin heqê Xuda ye. Ne heqê ti kesî dî ye. Bila kes pesnê kesî nedê. Bila kes ne pesnê mezinatiya xwe bidê, meqam û serwetê xwe bidê, rutba xwe, dîplomê xwe, mesleka xwe. Ez ji te re bêjim eşîra xwe, qebîla xwe, dewleta xwe, partiya xwe. Yanî çi dibê bila bibê, bila pesn nedin. Pesn pesnê Xuda ye. Lewra ji Allah pê ve hemî tişt wê fanî bê, wê herê. Ê tişta ku fanî bê çima em pesnê wî bidin? Tişta baqî yê ku baqî bimênê ew Allah a. Divê ku pesn layîqê wî ya. Bê kê kaînat çêkiriya heq e ku pesnê wî werê dayin. Yanî kê em çêkirina, kê kaînat çêkiriya, kê ev erd û azman çêkiriya, kê nîmet da li li dayê me, kî baranê ji me ne dibarînê, kî dikê şev, kî dikê ro. Yanî heq e ku pesnê wî werê dayin. Weke niha hostayê xanîkî mîmarê dayrekê mîmarê xaniyekî hebê û çê kiribê pîlan û proja wê, hostatiya wê hemû tiştî kiribê yaw heq e got pesnê wî bidê yan heq e got pesnê yekî dî bidê. Yaw bê kê ev tişt çê kiriya, ev xanî, ev cîhaz, ev sineet kê çê kiribê heq e got mo pesnê wî bidê. Ji wî pê ve tu pesnê yekî din bidê ev ne edaletî ye yanî ev bêedaletî ye, ev zulm e. Lewra Rebbê alemê bê kî bê heq e ku em pesnê wî bidin. Mana Reb çi ya? Yanî xweyê alemê. Mana Reb çi ya? Yanî heq e ku alem jê re teslîm û berdest bibe. Rebbê alemê. Yanî Xwedê Teala dibê ez Rebbê alemê me. Yanî kaînat hemî di bin kontrola min de ya. Bê çawa baran barandin destê min de ya. Ez baranê bişênim ez ê şênim neşênim naşênim. Bê çawa şev roj destê min de ya. Bihar, havîn, zistan destê min de ya. Fêkî, taam, şîn bikim, hişk bikim bê çawa destê min de ya. Kes nikare di vana de eleqa xwe pê bêne. Niha Xwedê baranê bişêne kî kare bê bila baran newê. Yan ku Xwedê baranê nede kî kare bila bê izina Xwedê baranê bibarêne. Mezine kes nikare eleqa xwe ji va tişta bêne. Ha eynî wilo di erda Xwedê de helalkirin jî heramkirin jî heqê Xweda ya. Yanî Kes heqê wî nîne ku ji xeyrî Xuda tişna yasaq bike yan tişna serbest bike, bê filan tiştî bike yan filan tiştî neke. Di kaînata Xuda de ji bo ku Reb ew e, heq e ku meznatî, yonetim, îqtîdar, helalkirin, heramkirin, serbestkirin, yasaqkirin, qanûnçêkirin heqê wî bê ne heqê ti kesî dî bê. Mesela ji xeyrî Allah ê ku dawa Rebbîtiyê dikin zehf bûn. Mesela di dewra Hezretî Mûsa de Fîrewnê Misrê digot, Ena Rabbukumul A'la. Xwedê Teala ji me re dibêje. Fîrewn digot ji miletê Misrê re, digot ez Rebbê wê yî herî mezin im. Digot ya Mûsa bila Rebbê te ji ezmana re bê. Yanî îş û karê ezmana di destê Rebbê te de ye. Lê belê îşê Misrê jî di destê min de ye. Yanî Rebbê Misrê ez im. Yanî li vî bajarê Misrê Ji miletê Misrê re çi qanûna çêkê, çi serbest bikê, çi yasax bikê, çi qedexe bikê esil ez im. Digo yonetima Misrê di destê min de ye. Ha êdî qîma Xuda nayê. Rebbîtî, îlehtî, hakimiyet, meznatî, yonetim ji Allah tenê re ya, ne ji ti kesî dî re ya. Er-Rehmanir-Rehîm, Ew Xwedayê ku Rehman û Rehîm e. Dîsa tekrar kir, Rehman li vê dinyayê Xwedê Teala rehma xwe li hemû kesî dike, qenciya xwe li hemû kesî dike, lê Rehîm yanî roja qiyametê Xwedê Teala rehma xwe li bawermenda tenê dike. Ê ku bawerî pê anîbin, ê ku li pey qanûna wî, şerîeta wî, dînê wî meşiya bin wê Xwedê rehmê li wan tenê ke. Yaw yekî ku neyartî pê re kiribe wê Xwedê çima rehmê lê bike? Ana em bi xwe di dinyayê de yekî ku ji me re ne qenc bê, neyarê me bê, neyartî bi me re bike, ma em qencî kê lê dikin? Mesela neyarekî te hebe, çavê wî li neyartiya te ye, çavê wî li kuştina te ya, bêbextiya te dike, zerara te dike û henekê xwe bi te dike. Yaw te ji berîka xwe pera derxê tê bidiyê de? Na. Tê wî li ereba xwe siwar bike? Na. Tê wî hewênê di mala xwe de? Na. Yaw yekî ku çavê wî li kuştina te bê, çavê wî li neyartiya te bê, tê wî di mala xwe de hewênê? Na. Ana di dinyayê de dewlet ewqa dewlet hene. Yekî ku bi dewletekê re neyartiyê bike ew dewlet yê wî ênê kê qedirwa xwe de? Na. Ew dewlet yê rutbe na, madalya na û dulna wê pê ve bike? Na. Dewlet yê pê re şer bike ne wilo? Dewletê wî ceza bike, dewletê wî bikuje. Haydê Rebbê alemê li vê dinyayê dibê ku însan neyartiya min bikin jî, îman û baweriyê bi min neyênin jî, kafir jî bibin, ez ê dîsa nîmetê xwe li vê dinyayê xwarin û vexwarin û av û va nîmetê xwe ez ê bidime wan. Lê belê roja qiyametê ez rehmê li wan nakim. Gelî temaşevana bila xêra we bê em car carna em têne ziman ji bo ku hinek hevalên nû tên em dixwazin ji wan re jî bêjin bila ev hevalê ma bi xêra xwe bila vê weşana zindî vê bernameyê bila ji hevalê xwe re bişênin parve bikin ew jî paylaşma bikin di hinek grûba de di hinek sayfena de ji hevalên xwe re bila paylaşma bikin parve bikin ku ew jî pê xeberdar û agahdar bibin Xwedê xêra we qebûl ke Xwedê ji we razî bê. Dîsa ew Allah Malîkî Yewmîddîn mezinê roja cezayê ye. Yewmîddîn navê qiyametê ye. Navekî qiyametê ku dibê roja dîn yanî roja cezayê ye. Qiyamet roja cezayê ye. Çima navekî qiyametê bûye roja cezayê? Ji bo ku her kes di wê rojê de wê gihê cezayê emelê xwe. Mesela li vê dinyayê belkî yekî çiqa qenc jî bê heqê qenciya xwe nebînî. Xwe Teala mesela sed sal e li mêj dike û ji bo wê li mêja wî ti menfîetek nehatiya. Bi ya Xwedê dike, îtaeta Xwedê dike, ti menfîetek li dinyewî nagihê de. Yan însanek heye wilqasî guneha dike, eraqê divexwe, bêemriya Xwedê dike, neyartiya dînê Xwedê dike û Xwe Teala ti belakê jî nayêne serî wî, cezayê nadiyê de. Çima ev dinya ne cihê cezayê ye. Yanî hinek bigihine cezayê xwe jî car carna digihinê de carna nagihinê de. Lê belê roja qiyametê her kes wê gihê cezayê xwe. Qenc xirab, musliman kafir wê cezayê emelê xwe wê bibînin, ê musliman û bawermend wê Xwedê wa bê cenetê, ê kafir wê hene cehenemê. Haydî Xwe Teala dibê di wê roja cezayê de xweyî mezin ez im. Kes nikare di wê rojê de bê min tiştekî bike. Yanî bê xwestina min, bê qerara min, ez ê filan kes bime cenetê, filan kes name cenetê, ez ê wî bime cehenemê de, ez ê halo kim. Yanî kes nikare eleqa xwe ji wî îşî, ji wê rojê bênê. Mesela heta vê derê di sûretê Fatihê de me pesnê Xwedê da. Behsa wesfê Xuda hate kirin. Got Xwedê Rehman e, Rehîm e, hemd û pesn ji wî re ye, Rebbê alemê ye, Xwediyê roja cezayê ye. Haydî niha em ê li ber destê Xuda em ê sozekê ji Xwedê re bidin. Îyyake ne'budu we îyyake neste'în. Mana wê çi ye? Mesela di her limêjê de, her rik'eteke limêjê de em ji Xwedê re vê sozê didin. Em ji Xwedê re tiştekî dibêjin. Em dibên Îyyake ne'budu we îyyake neste'în. Mana vê çi ye? Ya Rabbî em ji te tenê re îbadet dikin. Îyyake ne'budu. Ya Rabbî em ji te tenê re îbadet dikin. We îyyake neste'în û em ji te tenê alîkarî dixwazin. Em daxwaziya alîkariyê ji te tenê dikin ji ti kesî dî em alîkariyê em naxwazin. Mesela di ser her mêjê de em bê Ya Rabbî em ji te tenê re îbadet dikin. Mana îbadet çi ya gelî temaşevana? Ana wexta ku tê gotin îbadet. Ka em îbadet bikin ji Xwedê re? Çi tê ber aqilê me? Em dibê qey îbadet mana li mêj û rojî tenê ye. Li mêj bika, rojî bigira, tizbaha bikişêna, selewata bida, qurbana bigurêna, xêra bika, em dibê qey mana îbadet ev tenê ye. Na, ne ev tenê ye. Îbadet mana koletî, ebdîtî, îbadet kelîmeke bi erebî ye. Yanî ji Xwedê re teslîm bibî, ji Xuda re berdest bibî, ji Xuda re serê xwe bitewênî, nivz bibî, yanî emrê Xuda, fermanê Xwedê li xwe qebûl bikî, heramiyê Xwedê, qedexeyê Xwedê xwe jê dûr bikî, çiqa tiştê ku Xuda gotiye bike, ew bike û çiqa tiştê ku gotiye neke, neke, xwe jê dûr bike, ha mane îbadet ev a. Mesela niha te herê şirketekê bişuxulê, te herê fabrîqeyekê bişuxulê, patronê te hebê, Gava ku filan saetê were, filan saetê peydos bika, vî îşî bika, vî îşî neka, halo bika, halo neka, mezine tu biya emrê wî dikî. Ava te jê re îbadet kir, te jê re teslîm bûyî. Ha êdî teslîmiyet ji Xwedê tenê re ya. Wexta ku ji xeyrî Allah yek tiştekî ji me re bêje û gotina wî ziddê ya Xuda bê, em biya wî bikin, ew hingî naxwe me jê re îbadet kir. Mesela Xwe Teala gotiye li mêj bikin. Patronê me ji me re dibê na wele li mêj neka. Ya Xwedê gotiye li mêj bika, patronê te jî dibê na wele li mêj neka. Bavê te ji te re dibê nimêj neke. Mezinê te ji neke. Serokê te ê dewletê dibê nimêj neke. Yaw Rebbê te Xwedê Teala gotiye nimêj bike. Ev însanê he dibê nimêj neke. Ê wextê ku tu bê ez ê biya wî kim. Wela patronê min, midûrê min, qomutanê min, serokê min gotiye nimêj neke ez jî nimêj nakim. Ava naxwe te wî kire Rebbê xwe û te îbadet ji wî re kir. Îbadet mana teslîmiyet e. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, La ta'ata lî mexlûqin fî ma'siyetil xaliqî. Di bêemriya Xuda de taet û teslîmiyet ji ti mexlûqî re nayê kirin. Yanî wextê ku mexlûqek, însanek ziddî emrê Xudê tiştekî ji me re bêje em biya wî nakin. Lê ji xeynî wê mesela tu çê fabrîqekê dişixulê patronê te dibêje saet li hefta were îş. Tu mecbûrî biya wî bikî. Heta ez meaşê te, ez heqdesta te ez bidime te, divê ku tu saet li li hefta werê şirketê fabrîqê û saet li pêncê êvarî peydos bikî. Û tu va şertên bênê cih, ez ê meaşê te bidime te. Tu neyênê cih, ez nadime te. Ê di vir de tu mecbûrî biya wî bikî. Lê wexta ku êdî tu çûyî wê şirketê, patronê te bêjê li me ji neke, tu nikarê di vir de biya wî bikî. Patronê te eraqvexwar e, dibê here ji min re ji dikanê şûşeke eraqê bêne, hingî tu di vir de nikarê biya wî bikî. Ya Xwedê Teala dibê eraqê venexwin, eraq heram e, xwe jê dûr bike û patronê te, qomutanê te, serokê te, mezinê te dibê here eraqê ji min re bêne. Mesela tu di vir de nikarê biya wî bikî. Tu di vir de biya wî bikî, eva te wî kire Rebbê xwe û te îbadet û taet weke ku te ji wî re kirî. Di tişta guneh de em biya ti kesî nakin. Biya dê û bavê xwe jî em nakin. Ti kesî. Biya serokê dewletê jî em nakin. Biya mezinê xwe jî em nakin. Ji Allah pê em biya ti kesî dî nakin. Haydî em ji Rabbê alemê re ser her mêjê de em dibê ya Rabbî îyyake ne'budu em ji te ji te tenê re îbadet dikin. Yanî em emrê te li ser hemû emra digirin. Emir ser emrê te re em qebûl nakin. Ferman ser fermana te re em qebûl nakin ya Rabbî. We îyyake nesteîn û em daxwaziya alîkariyê ji te tenê dikin. Yanî wexta ku hewceya me îşekî me çêbû ku ne ti arî me bikê, ti kesî dî nikarê arî me bikê. Gava Xwedê Teala bixwaze ku arî me bikê, dinya alem werê nikarin îşê me xira kin. Û wextê ku Xwedê îşê me xira bikê jî dinya alem werê nikarê îşê me safî bikê. Alîkarî hey ji Xuda ya. Gelî temaşevane bila xêra we bê. Hevalna me nû hatina em dixwazin ji warê jî bêjin vê bernameyê bi hevalê xwe re parve bikin ji hevalê xwe re bişênin bila xêra we bê. Û pirsê we hebin hûn dikarin pirsê xwe jî bikin bila xêra we bê. Ihdina siratal mustaqim. Mesela îdî niha em ê duakê ji Xwedê bikin. Mesela Fatîha. Di Fatîhê de pesn heye, wesfê Xuda û pesnê Xwedê didê. Di Fatîhê de soz heye, em bi Xwedê re sozekê didin. Mesela me got ya Rabbî em ji te tenê re îbadet dikin. Ya Rabbî em emrê te tenê qebûl dikin. Ya Rabbî em alîkariyê ji te tenê dixwazin. Wî dî niha jî duakê em ê ji Xwedê. Em ê tiştekî ji Xwedê bixwazin. Daxwaziyekê. Di nava limêjê de daxwazî ji Xwedê tê kirin. Em dibê çi? Ihdina siratal mustaqim. Mana wê çi ya? Ihdina siratal mustaqim. Ya Rabbî tu berê me bidê riya rast. Berê me bide ser riya rast. Siratal mustaqim go dînê Îslamê ya. Go rêya Xuda ya. Ya Rabbî em ji te dixwazin go tu berê me bidê riya rast. Sirat El Mustaqîm, Riya rast. Êdî riya rast riya kê ya? Riya rast çi ya? Ana tu ji kê bipirsê bê riya rast riya min e. Tu ji kêjan însanî bipirsê her kesekî fikrekî wî, rêke wî, qanûneke wî heya. Her partiyekê, her dewletekê, her filanekê, her cemaetekê, her grûbekê rêkek ji xwe re girtina qilawuzek, tuzukek, qanûnek Ji xwe re çêkine dibe ev riya, dibe riya rast, riya me ya. Lê belê rêya rast ne rêya ti kesî ya ji riya Xwedê pê ve. Ava yê ji me re bêjê. Riya rast riya kê ya? Sîratellezîne en'emte aleyhim. Riya rast riya wanê ku te nîmeta xwe li wa kiriya. Riya rast, riya wanê ku te nîmeta xwe yî Îslamê te li wa kiriye. A riya rast riya wana ye ku pêxemberê Xudan in. Riya rast riya pêxembera ya. Riya pêxembera çi ya? Ew ê ku Xwedê nîmet li wa kiriya. Nîmeta mezin jî ku dînê Îslamê ya. Vêga Xwedê Teala ji hemû pêxembera re Îslam şiyandiya. Ji bavê me Adem, pêxemberê ewil bavê me Adem, 124 hezar pêxember û heta pêxemberê dawiyê Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Xwedê Teala ji hemû re yek dîn şiyandiye. Inne dîne indallahi îslam. Muheqeq dîn li ba Xuda yek dîn heye ku dînê Îslamê ye. Xwedê Teala ji Adem re jî Îslam şiyandibû, ji Nuh re jî Îslam şiyandibû, ji Lut pêxember re jî Îslam şiyandibû, ji Hezretî Mûsa re jî Îslam şiyandibû, ji Dawûd pêxember re jî Îslam şiyandibû, ji Hezretî Îsa re jî Îslam şiyandibû, ji Hezretî Yaqûb re jî, ji Hezretî Îbrahîm re jî, ji Hezretî Zekeriya re jî, ji Yûsif pêxember re jî, ji Îsmaîl re jî, ji Îshaq re jî. Ji xwe navê 25 pêxembera Xwedê Teala di Quranê de ji me re gotiye 25 pêxember. 125 125 hezar 124 hezar pêxember hene lê belê navê hemû Xwedê ji me re negotiye. Navê 25 tenê em dizanin Xwedê di Quranê de ji me re gotiye. Ha ji hemû pêxemberan re Îslam hatiye. Xwedê Teala nîmeta mezin ku li vana kiriye Ya Rabî berê me bide riya wan kesa. Wanê gote nîmeta xwe li wan kiriye got kînin got pêxemberê me ya aleyhi salatu weselam îdî pêxemberê dawiyê. Hezretî Muhemmeda dibê got em îdî şerîeta dawiyê, kîtaba dawiyê got Xwedê jê re şiyandiye dibê got em li pey wê herin. Ha beriya Hezretî Muhammed, Hezretî Îsa hebû, hingî divê ku însan li pey kîtaba hingî Încîlê herin. Beriya Încîlê Xwedê Teala Tewrat şiyandibû dibo ku însanê hingî li pey Tewratê çûbana. Yanî her cara ku kîtabeke nû, pêxemberekî nû dihat, divê ku însan baweriyê bi wî pêxemberî, bi wê kîtabê bênin. Li pey wê qilawuzê herin. Îdî kîtaba dawiyê, Qur'ana Kerîma, Qur'ana pîroz a. Pêxemberê dawî Hezretî Muhammed e, dibe ku em li pey şopa wî herin. Ya Rabbî berê me bide riya wana. Wayê ku te nîmet li wa kiriye ku pêxember in û eshabiyê wî in, Xeyril mexzûbî aleyhim welezzallîn. Riya rast ne riya wayê ku Xwedê xezeb li wa kiriye. Xeyril mexzûbî aleyhim, ne riya wanê ku Xuda xezeb li wa kiriya, ew ê ku Xwedê xezeb li wa kiriye ku kîn in ku Yehûdî in. Xwedê Teala di Quranê dibêje, dibê van Yehûdiya ji bo yî ku bêemriya min kirin û gelek pêxemberê ku min ji wan re şiyandin kuştin û kîtaba dawiyê pêxemberê dawiyê ku min şiyandî îman û bawerî pê neanîn, Xwedê Teala dibê min xezeba xwe li wa kiriya. Riya rast ne riya van kesa ya, ne riya Yehûdiya ya. Welezzallîn û riya rast ne riya wayê ku rêya xwe xelet kirine, rêya xwe şaş kirine ku filih in, Nesranî, filih. Xwedê Teala di Quranê de dibê Yehûdî min xezeba xwe li wa kiriye behsa wa wilo dike û ji filahan re jî dibê ê ku ji rê derketina. Lewra Xwedê Teala ji Hezretî Îsa re di Încîla ku jê re şiyandî de Xwedê Teala gotibû wê pêxemberê axirzeman wê were, pêxemberê dawiyê navê wî Ehmed a, nîşanî wî ev in ev in, dibê ku win îmanê bi wî pêxemberê dawiyê bênin. Pêxemberê dawiyê kî bê dibê ku win îmanê pê bênin. Êdî van filaha biya Hezretî Îsa biya Încîlê nekirin, îman bi pêxember nanîn digel ku hingî wan alimê filaha ê Yehûdiya, keşayê wa, rahibê wa wextê ku bi çav Muhammed ketin zanîbûn ku ew e jî. Ew wesf û nîşaneyê ku Xwedê Teala di Tewratê de di Încîlê de ji wan re gotibû hemû dîtin, didîtin jî êdî îman pê nanîn, Xwedê Teala jî got a vana ji rê derketîne. Vana riya xwe winda kiriya. Ava mezê di Quranê de yanî di ser limêjê de her rik'eta limêjê ku me kir em dibê ya Rebî berê me bide riya pêxember berê me nede riya Yehûdî û filaha. Ê de êdî ka gelo mêzên em misliman exlaqê me, tebîetê me, xwarin û vexwarina me, cil û bergê me, dawetê me, nîşaniyê me. Tîcareta me, urf û adetê me gelo weke yê misilmanan e an weke yê fileh û yehûdiyan e? Qanûnê me, nîzamê me, qanûnê me hemî qanûnê Ewropayê ne. Me çiwa qanûna Xwedê, Quran me betal kiriye, me rakiriye ji nav xwe û me çiwa qanûnê beşerî, qanûnê Ewropayê weke Îstanbul Sozleşmesî, weke layîqliqê, weke komunîzmiyê, weke sosyalîzmiyê û weke demokrasiyê va qanûnê beşerî, qanûnê ku însan ji cem xwe çêdikin me aniya, me anîne nav xwe de. Xwedê Teala dibê xwe weke wanê nekin, em çi dikin? Em diçin qanûnê wan em têne nav xwe. Loma nêdî em misliman em ketine li vî halî de. Naxwe Dibê ku em zanibin ka di ser limêjê de em Fatîha ku em dixwînin gelo mana wê çi ye. Bi kinîtî me gelî temaşevana halo me ji we re tişta ku Xwedê kire nesîb me anî ser ziman. Êdî gelî temaşevana bila xêra we bê. Bila xêra we bê vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin. Û pirsê we hebin hûn dikarin pirsê xwe jî bikin. Ez dixwazim ji we re mana La îlaha îllallah Muhammedur Resulullah mana vê jî em bêjin. Eşhedû en la îlaha îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resulullah. Ev kelîma şehadetê ye. Yanî heta ku yek bibe musliman û bawermend dibê ku La îlahe îllallah Muhammedur Resulullah. Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resulullah bibêjê. Lê belê dibê ku mana wê jî zanibê. Mana wê nizanibê çênabê. Mana wê çi ya? Ez bi qelbê xwe bawer dikim û bi zimanê xwe jî dibêjim ku ji Allah pê ve ti îlah nînin, la îlaha îllallah, la îlaha nînin ti îlahê heq îllallah ji Allah pê ve. Îlah mana wê çi ya? Mezê ji Allah pê ve em dibê îlah nînin. Yanî ê ku dawa îlahtiyê dikin zehf in, lê belê Xwedê Teala dibê wan îlaha îlahna batil û pûç in, Îlahtiya min tenê qebûl bikin. Îlah mana wê çi ya? Ê ku emir li me bikê. Îlah ê ku fermana li me bikê. Îlah ê ku qanûn û şerîetê ji me re deynê, bê filan tiştî bike filan tiştî neke. Jê re tê gotin îlah. Ha êdî Xwedê Teala dibê hemû îlaha red bikin, înkar bikin, îllallah ji Allah tenê pê ve kesî dî qebûl nekin. Yanî Ji Allah pê ve yek rabû dawa îlahtiyê bike, bê ez îlahê we me. Weke ku Firewnê Misrê digot ez îlahê we me. Firewnê Misrê ji miletê Misrê re digot çi? Digot ma elîmtu lekum min îlahin xeyrî. Ez bawer nakim ku ji we re ji min pê ve îlahne we yî din hebin. Û digot ena rabbukumul a'la ez Rabbê we yî herî mezin im. Yanî gava Firewn digot ez îlahê we me bi çi manayê? Bi çi qesdê digot? Yanî ez îlahê we me, yanî ez yoneticiyê we me. Yanî ez ê qanûn û emr û fermana ser serê we bikim. Digot bila Rebbê Mûsa eleqa xwe ji yonetima Misirê newênê, digot bila Rebbê Mûsa li ezmana mêzin û xilas. Îşê ezmana di destê Rebbê Mûsa de ye û îşê bajarê Misirê jî di destê min de ye. Eva vî dawa îlahtiyê dikin. Heta qiyametê jî ê ku dawa îlahtiyê bikin hene. Mesela zilamek kalê zilamek di mala xwe de kalê ser serê pîreka xwe û zarokê xwe dawa îlahtiyê bike. Bê ez îlahê we ma. Yanî ji zarokê xwe re bê ez nahêlim hûn mêj bikin. Ji pîreka xwe re bêje nahêlim tu xwe binuximênî. Xwe nenuximêne. Ji zarokê xwe re bê araqê vexwin. Bi qumarê bileyzin. Tiştê heram ji wa re bêjê. Eva Xwedê Teala emr û ferman kiriya. Dibê va tişta bike ew dibê na wele neke. Eva vî zilamî di mala xwe de xwe kire îlah. Emrna ziddî emrê Xwedê çêkirin. Yek di gundê xwe de, di bajarê xwe de, yek di dewleta xwe de serokek, mezinek, axayek, begek, eşîrek, siltanek, padîşahek karê di welatê xwe de, di bajarê xwe de xwe bike îlah. Yanî ji miletê wî bajarî re bêje qanûna Xwedê ez qebûl nakim, şerîeta Xwedê ez qebûl nakim, ez ê helalê Xwedê ji we re heram kim, yasax kim û yasaqê Xwedê ez ê ji we re serbest kim. Eva vî dawa îlahtiyê kir. Ha êdî divê ku em bêjin La îlahe îllallah, em ti îlahî qebûl nakin ji Allah pê ve. Mana îlah ev e. Vêga kafir hebûna Xwedê qebûl dikin. Qebûl dikin ku Xweda erd û azman çêkiriya. Qebûl dikin ku Xwedê baranê dibarênê. Qebûl dikin, bawer dikin ku Xwedê geya û dexlê û fêkî û team şîn dike. Dike şev, dike ro. Vê bawer dikin. Baweriya wa bi vê heye. Xwedê Teala di Quranê de dibê ya Muhammed got tu ji van kafira bipirsê ma kê erd û azman çêkiriya? Leyqûlûnne Allah wê bê Allah çêkiriya. Mesela xaliqiyeta Allah qebûl dikin, hebûna Allah qebûl dikin lê belê îlehtî û rebbîtiya wî qebûl nakin. Yanî ji xêrî Allah îlah ne din, Reb ne din ji xwe re qebûl dikin. Qanûna Xwedê qebûl nakin, diçin qanûnê beşerî ji xwe re qebûl dikin. Ha êdî dibê ku em bê La îlahe îllallah ji hemû îlahê batil û sixte re la em red dikin, înkar dikin, îllallah Allahekî bi tenê heya ku Rebbê alemê ya û Muhemmedun Resûlullah Muhemmed qasidê Xuda ya, pêxemberê Xuda ya, ji şiyandiya ji kaînatê re ji însanan re got dînê Xwedê, mesaja Xwedê, Qur'ana Xwedê bigihênê wana û teblîxî wana bikê. Divê ku baweriya me bi hemû pêxembera hebe. Ji Adem û heta Muhammed pêxember divê ku em hemûa qebûl bikin. Em yekî tenê jî înkar bikin ku ez bê Îsa ne pêxember im. Ez pêxembertiya Îsa qebûl nakim. Yekî ku wilo bêje ew dibe kafir. Yekî ku bê ez pêxembertiya Yûsif pêxember qebûl nakim. Yûsif ne pêxember e. Yaqûb ne pêxember e. Şueyb ne pêxember e. Yanî yekî tenê jî înkar bike dibe kafir. Te hemûa qebûl bike lê pêxemberê dawiyê Muhammed qebûl neke dêse dibe kafir. Dibe ku baweriyê bi hemû pêxembera bênê lê belê îdî wê li pey Şerîeta kêjan pêxemberî wê herê? Pêxemberê dawiyê Muhammed got Xwe Teala Quran jê re şiyandiye dibê got pey Quranê herê. Di pey vê Quranê re û di pey Muhammed pêxember re nema Quran, nema kîtab tên û nema pêxember tên. Hega got Xwedê di vê Quranê de bigotana piştî vê Quranê re piştî vî Muhammedî re ez ê pêxemberekî dî şênim. Ji xwe gotiye naşênim. Gotiye Xatemunnebiyîn. Gotiye Muhammed dawî ku xilaseka pêxembera ye. Lê heger Xwedê Teala bigotana ez ê piştî Muhammed ra pêxemberekî dî jî şênim, got Xwedê bigotana, naxwe ev pêxemberê piştî Muhammed were dibê got me îman pê anîbane. Ha niha dewra wî were, got Xwedê bigotana ez ê piştî Muhammed ra pêxemberekî şênim û ha niha hat. Ev 1400 sala derbas bû û êdî îro Xwedê ha niha pêxemberekî bişênê û ji wî pêxemberî re kîtabeke nû bişênê, dibê got em Li pey wî pêxemberê nû herin, em îmanê baweriyê bi wî pêxemberî bênin û şerîet û kîtaba ku jê re hatiye em qebûl bikin li pey şopa we herin. Ez bêna wela ez terka Muhammed nakim û ez terka Quranê nakim, ez bi vî pêxemberê nû bi vê kîtaba nû ez bawer nakim, ava hingî ez ji mislimanetî dikevim, ez hingî dibime ser riya xelet, dibime kafir. Lê belê êdî piştî vê kîtabê re kîtab nema tên û piştî Muhammed re pêxember nema tên. Ku hatibane dibê ku em bidine pey wan. Ha êdî di pey Hezretî Îsa re, di pey Hezretî Mûsa re Xwe Teala Îsa şiya. Dibê ku hingî Îsraîlî dev ji şerîeta Mûsa biqerin, şerîeta ku Xwedê ji Îsa re şiyandî Încîl, dibê ku li pey Încîlê herin. Însanê hingî yê ku dev ji Tewratê qerane û li pey Încîlê çûyîn ew li ser hîdayetê bûn, ew li ser ya heq bûn. Heta ku îdî Quran hat, kengî ku îdî Quran hat ji Muhammed re, îdî ku bê ez ê hê jî li pey Încîlê herim, ew hingî dîsa ji rê derdikeve, ew li ser riya xelet e. Naxwe mana La îlahe îllallah Muhammedur Resûlullah ji Allah pê ve ti îlahek, ti Rabbek, ti kesekî ku emr û fermana bike û em jî îtaat û teslîmiyetê jê re bikin, kesekî wilo heq nîne îllallah ji Allah re. Yanî îlahê batil, îlahê sixte zehf in lê belê em wa qebûl nakin. Belê. Belê gelî temaşevana Xwedê Teala xêra we qebûl bike, we guhdarî kir, we ji hevalê xwe re jî we parve kir dîsa van hevalê nû elhemdulillah niha 400 û tiştek xuya dike. 400 û tiştek temaşe dikin. Em ji vî 400 î re dibêjin hûn jî bi xêra xwe ji hevalê xwe re parve bikin. Hûn jî ji hevalê xwe re bişênin bila xêra we bê. Belê. Bimênin di xêr û xweşiyê de. Ji gundê Xelîla ku girêdayî bi navçeya Kerboran bajarê Mêrdînê li herêma Torê. Ev dera ku em lê ne gundê Xelîla ye ew jî gundekî Torê ya. Em vê weşana ha zindî dikin. Ev malpera Mardîn Tanıtım Xwedê Teala ji rêveberê wê Xwedê xêra wa qebûl bike musade dan, destûra me dan ku em vê heyva Remezanê halo hinek we'z û nesîhet û şîretna em bikin û pirsine temaşevana hebin em pirsê wa jî bersiv bidin. Lê belê vê neqlê ez bê ti kesî pirs nekirin. Înşallah min benda pirsê we ne. Bimêne di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekat ve axiru da'wana enil hemdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev a, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Ez dixwazim gundê Xelîla jî şanî we bikim gelî temaşevana. Ev der gundê Xelîla ye. Lê belê aliyekî gund xuya dike, alîkek xuya nake. Gelî temaşevana ha ev tişta ku niha hûn dibînin ji serê gund dîrekekî telefonê xuya dike ha ji wadê he dûr e. Ji vir dest pê dike hêdî hêdî ez bênim. Eva he mizgefta kevna 120 sal emrê wê heye. Gelî temaşevana. Gund zehf û dirêj e. Serê gund heta binê gund berî nêzîka 3 kîlometre jî heye. Ava ha xilaseka gunda. Debqasî tişta ku niha mişanî we kirî ev şiqekî gund bû. Ev tareke gund bû mişanî we kir. Bi qasî vê jî îdî li pişt li pişt min heye. Îdî şeqeke şanî we dikim yê din nikarim şanî we bikim. Divê ku ez herme devereke bilind. A bi qasî vêya ku we dîtî jî îdî li viya lê dî heye. Gundê Xelîla jî ev e. Evet. Gelî temaşevana Xwedê xêra we qebûl bike û Remezana we ser xêrê bê ya hemû Mislimana û bimîne di xêr û xweşiyê de. Wa axiru da'wana enî elhamdulillah rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.